Bi sedan koçberên Efrînî û xelkên Şehba îroj meşeke girseyî li dar xistin û salvegera şeşan a êrîşên li dijî Efrînê şermezar kirin. Hevkarê me Serkeft Hisên atmosfera meşê şopand û helwestên koçberên Efrînî girtin temaşe bikin. Beriya niha bi şeş salan di weke van deman de dewleta Tirk a dagirker bi 73 balafirên şer û teknîka xwe ya pêşketî êrişî bajarê Efrînê kir. Di Efrînê de şervanên azadiyê û keç û kurên Kurd yên ku ji çar parçeyê Kurdistanê berê xwe dan Efrînê û xelkê Efrînê yên resen di nava 58 rojan de berxwedaneke dîrokî meşandin. Îro koçberên Efrîna dagirkirî piştî ku koçberî Şehbayê bûn, ji bûna şermezarkirina şeşemîn salvegera destpêkirina êrişên dewleta Tirk yên li dijî Efrînê daketin qadan niha li gel me dayik amade ne. Dayikên şehîdan em ê helwesta wan bi boneya şeşemîn salvegera destpêkirina êrişên dagirkerî yên dijî Efrînê bigirin. Hûn ê çi bibêjin, helwesta we, peyama we ya ji bo vegera li Efrînê, têkbirina dijmin? Em di destpêkê de 58 ra me berxwe da di balafirê Tirkiyê de 73 hatin hafa me. Me çi xwe berdewam kir, leşge ewê hevalê di me gişka berdewam kir û gi xayîna şehîdê xistin. Em li Efrînê xwe derketin, em hatin Şabe, dîsa em ber xwe didin, dîsa em balafirê em dibîn, em bi soyseta xwe balafirê hilweşînin. Gelekî spas ziyade. Eger em nêrînên cudatir jî werbigirin, peyama we, helwesta we li hemberî êrîşên dagirkeriyê? Em jî wek miletê Kurd em zatî rabîne va meşa hiro ji bo şermezarkirina dewleta Tirk û hemû dewletê Ewropa êk destê xwe di va derketina me ji Efrînê de em wan hemû şermezar dikin û em nelet li kesêk xayîn êk xayîne kirine ji bo me em derketin ji Efrînê em wan re dibêjin em bi dinyê re dibên bes e ji we re ew kesê dibên em zane ne û em xwedan heq û hiqûq ne em wan re dibên bes e ji we re we çawa Li serê me îtîfaqî çêkir, li serê Kurda we Kurd goçber kirin, ji Efrînê derxistin, bi Şehba û her yenik bi derekê xistin. We niha jî û hatî wext wexta gi wîn hemû îtîfaqa xwe dîsa dînin em vegerin Efrînê. Gelekî spas. Belê ev jî helwesta koçberên Efrînê dagirkirî bûn di şeşemîn salvegera destpêkirina êrîşên dewleta Tirk ên li dijî Efrînê de bi taybetî ku îro ew xwepêşandaneke girseyî di bin Slogana azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, azadiya Efrîn, Kurdistan û û di heman demê de herêmên dagirkirî ye. Ew sekna xwe, helwesta xwe ya li dijî êrîşên dagirkeriyê tekez dikin ku ew ê heta dawiyê piştevaniya hêzên rizgariya Efrînê bikin, ji bo vegera li Efrînê ew ê her têkoşîn û berxwedaniya xwe bidomînin.